Bi helkefta Roja Cîhanî ya Zimanê Kurdî li Hola Cegerxwîn û bi vexwendin ji Rêxistina Hesekê ya Partiya Demokratî Pêşverû a Kurd li Sûriyê, semînerek ji aliyê nivîskar û zimanzan Îbrahîm Xelîl ve hate dayîn. Di semînerê de li ser dîroka elîfbeya zimanê Kurdî hat axaftin. Di vê semînerê de em behsa wan kesayetiyan dikin ê ku ji bo zimanê Kurdî xebitîn. Nemaze ji bo elîfbeya zimanê Kurdî. Wek Mîr Celadet Bedirxan, Mamosta Ereb Şemo, Mamosta Xelîl Xeyalî, Miqdad Bedirxan kesê ku ji bo elîfbê kar kirin. Di ber re me hin nimûne belgeyên dîrokî anîne. Dora şeş belgeyên dîrokî yê ku dixuyanî kirin ku elîfbeya Kurdî temenê wê bi hezarê sala ye. Ne ji sala 32 dest pê kirî lê berî wê bi gelekî. Bo demên dirêj siyasetên çawsandin û qedexekirinê di derheqê zimanê kurdî de hatine kirin. Lê dema ku şoreş li dar ket, hin guhertinên bingehî bi xwe re anî û derfetên fêrkirina zimanê kurdî zêde bûn. Her wiha çalakiyên girêdayî ziman ji demekê ta demekê li Rojavayê Kurdistanê tên lidarxistin. Em vî îro bi deha, bi seda navendê me, nivîskarên me, rewşenbîrên me, mereqdarên wêje û wêje û zimanê ê kurdî û mereqdarê kulturê kurdî îro ahenga pê dikin, cejna pê dikin, wî vedijînin. Ev e yekaya dibe tê wê wateyê ku miletê me gelekî zimanê xwe hez dike û car lê vedigirin piştî hatibû qedexekirin di mengena dijmin de. Di vê çalakiyê de bawernameyên Desteya Zimanê Kurdî li şagirdên derçûyî hatin belavkirin. Her wiha her du nivîskarên Kurd Mamoste Salih Heydo û Brahîm Xelîl û şêwekar Emar Mûsa ji aliyê Partiya Pêşverû hatin xelatkirin. Xelatkirina di min roka jiyanê de barkî giran e û barê hîn cê girantir xelatkirina di roja 15 Gulanê de di roja zimanê Kurdî de. Zor spas ji Desteya Zimanê Kurdî re ya Partiya Demokrata Pêşberû bo vê xelatkirina hanê, bo vê pêşkişkirina sê mînera hanê. Hêviya min ji Xwedê di rojê tê de hîn û hîn pêşketina zimanê Kurdî bi rengekî zanistî û bi rengekî akadîmî. Li dirêjahiya dehê salan zimanê Kurdî li Sûriyê bindest û qedexe bû û şerê hebûna wî dihat kirin. Lê tevî zordarî û sitemkariya rejîma Be'es, rewşenbîr û zimanzanên Kurd li ber xwe dan û hebûna zimanên xwe parastin. Homan Cezîrî, Orient News, Hesekê.